هەڤالبەندیە ناودەوڵەتیە قەدەغەکردنا چەکێن عنقودی رێژیمە ئەسەد تۆمەت بارکر بەبەردەوامکردنا وێ بکارئانینا وان چەکان گۆتێزانین ئەو چەک بەلاوەلا دبن بێگۆ جوداهی دناو سڤیلان و شەروانان دەهەبێ. لێبکارئانینە وان چەکان نەنوویە لەگۆر ڕێخستنا هیومن رایتس وۆچ گۆ دە ساڵا 2012 رێژیمە ئەسەد بێسونج باژاران تۆپباران کرد بڤان بۆمبەیان. و ڕێخستنێ 224 عێریشên بۆمبەیên عنقودی bi belge kirbû ji tîrmeha 2012 ta adara îsal. û ev tişt rejîm nefî dike lê resm û belge di destê rêxistinê de hene. Got te kes dike got rejîma Esed tawan bare bi kuştina sivîlan bi bombeyên عنقودî. Tê zanîn got ev çek ji aliyê navdewletî ve qedeğekirîne. Li gor rêkeftinekê goberî 4 salan dest pê hat kirin û heta niha 113 dewlet xwe li wê rêkeftinê girtine. Hêjayî gotinê ye got ev bomb ji firokan tên avêtin, got wek rokêteke mezin tên bi sedên bombeyên biçûk tê de ne. Rokêt li ezmana diteqê û dwî demî de bombeyên biçûk belawela dibin li ser rûbera çend yarîgehên futbolê. Metirsiya van bombeyan got di cî de nateqin eger gihan erdê lê li cihê xwedmênê li benda got kesek nêzîkî wê bibe û zorbey wan zarokin got bombeyan nas nakin. Her wiha metirsiya wê ya dî jî got nehesana werin dîtin û ji nav birin. Got ev zêdetirî 8 salan e başûrê Libnanê paqij nebûye ji wan bombeyên got ji aliyê İsraîlê hatin avêtin. û çawa bê ew bombe kêmtirin ji wan bombeyên got li Sûrî hatin avêtin û gelek zarok û jin û sivîl kirin qurbaniya xwe. Bo programa ARK Bahar Derwîş.